دەما و خۆش بێ هەموو گۆدار و بینەرێن ئێزگا بوویەر FM هون لەسەر پێلا 103.5 لما گۆدار دکن و دریاوە شانامایە زندیرە هون لما تەماشە دکن خەلەکەک نوش بەرنامەیە ئەمە مژارن زمان لەگەل من ئەزبەرز و محمودم دەست پێ دەبە. جارەکە دن دەم باش مژارە خەلەکە مەیە vê hefteyê ew berdewamiya malbatên ziman me diyara dî behs kir temen em ê dîroka zimanê Kurdî behs bikin me a çûnî de malbatên ziman di cîhanê de vê xelekê li ser malbata zimanên Hind û Ewropî دوورە خەلەکە دیتر ئێوەری لەسەر زمانên هند و ئیرانی بدوو دە زمانی کوردی تێژی بەرگو ku zimanê Kurdî ji malbatekê ew malbat jê re dibêjin malbata zimanên Hind û Ewropî ji Hind û Ewropî vêce zimanên şaxek jê baş qet vê yanî şaxek ji Hind û Ewropî jê re dibêjin zimanê Hind û îranî ku ew jî xeleka awerê bi dû de xeleka bi dû zimanên Hind û îranî zimanê Kurdî tê wek ziman ji vî şaxiyatî yanî weke çiqlek ji vî şaxî çê bibe. Ziman wek me cara dî jî got yanî malbatên ziman yanî zimanên dinyayê yani ji me re zimanên dinyayê wekû zimanzan behs dikin yanî ji navbera 50,000 ziman heye. Tedî ev jî mesela nû çima wilo nexuyaye çima hinek dibe 5 hinek dibe 7 hinek dibe 5 û nîv ji ber ku hin carna zimanê Kurdî hinek dibe 4 zimanin yanî dibe mişkile jî wek pirsgirêk di meselên çilo bijimêrê zimana yanî zimanên Erebî hinek dibe lehca Iraqî zimaneke ya Meğrebiyeke a Misriyeke yanî ev meselên henê hene ji lewra jî ji me re zimana wilo ne wek heviyek têde heye yanî standerkî wêne nîne. Em ên ha li ser zimanê Hind û Ewropî em ê biştexilin ji bo paşê em bikaribin dakevin li ser zimanê Hind û îranî dûvre zimanê Kurdî. Malbata zimanê Hind û Ewropî ya herî di alemê de dinyayê de pirtirîn a xêver divê xelekê de yanî divê malbatê de ne. Zimanên Hind û Ewropî teban Hind û Ewropî çima ev navlê kirin nû ji Hindê ji coğrafya Hindê heta tê Pakistan, Efganistan, İran, Avrupa yani çi divê coğrafya ha de wextê gevan bêjin zimanên Hind û Ewropî evin yanî yani ji coğrafya Hindê tê İranê ji İranî ew çi yani gevan dibe Hind heya İranê Efganistan û Pakistan jî heye ew jî dikeve navdev hemû zimanên ji we re dibêjin zimanên Hind û Ewropî yanî malbata Hind û Ewropî. Ev malbat teban mêzênin malbatê Hind û Ewropî meselen tê yek jî Baltik Slavik ên zimanên Slavî hene wek Rûsî, Ukrayna, Polandî, Bulgarî, Çîkî ev zimanên Slavî ne yanî ji we re dibêjin Baltik Slavik jî bi İngilîzî. Litwanyan, Latîvyan meselen ew jî beşek ji zimanên Balto Slavîk. Beşekî dîtir heye Cermanik jê re dibêjin ji zimanên Hind û Ewropî. Cermanik dibe gelek ziman yanî meselen İngilîzî Cermanik e, Dutch German heye, Swedish Swêdî, Norwêcî, Danî
أفريكا نوعكي ديجي هيا فريسيان إيسلندي أف جوارا زمان أف إين جرمانيك بشكي دي هيا أو شاخكي دي جرد بي رومان شاخي رومان وك فرنسي اسباني ايطالي كتالاني برتغويز او برتغالي روماني اف جوارد بجن زمان رومان هنجار يعني جانا بنافي لاتينيجي بكارهاتيه شاخكي ديتر هيا انا ما شاخك دوسي ان اي شارع شاخي شارع جرد بسلتيك سلتيك وك والش بريتون زماني بريتون اي كفن يه انجلترا بو بريتون اف كفنت شوية مريا بريتون كورنيش هيا سكوتش هيا ايريش هيا اف زماني سلتيك بو بدودا البانيتي زماني الباني الحالي خويا وك شاخكيه غريك إغريقي زمانك وك شاخكيا يعني بتناخوا إغريقي أرمني جولو أرمني يعني يقولوا مثلا أرمني ند نافم شاخكي ولو بتناخوتي يعني ولو فهم يعني شخص تيدا ليكولين كرن نكاريبون بجهن زماني ديتر يعني انه شاخكي ديتر يعني جارنا ولو درنكت دوفراتي انا الداوي امتين زمانين هندو ايراني يا اندو ايراني هندو ايراني ابجي اف شاخي هانيكي اف شاخ دبي دبش يعني بشك هندي جيرتي قوتن بشي ديتر ايراني جيرتي قوتن بشي هندي هنديش خوزمان هندي اردو هيا بنغالي هيا ماراتي هيا جين بش شاخي ايراني جي فارسي هيا پشتو هيا وكردي وتاجيك هيا يعني انا زماني كردي يك زماني ايرانية جيفي ام دوی يعني دوی بواره دا دوی ام بدن ناسکرن يعني زماني كردي إيراني نزمانك إيراني مثلا بشش زمانه يعني بلوشي هيا أوسيتي هيا أبانا فارسي كردي أبانا جوارا حمو كارد بي شاخي إيراني يعني آرينا ين آريان آرياني أبنانا أف زمان هانينا يعني دباوريا مدى إن كفن يعني زمان كفن بهتر نزيكي هفبون زمان إيراني ده يعني زمان تمام بلونه يعني أفين كفن مثلا أنا الفرنسي زمان فرنسي اسباني ايطالي كتالاني برتغالي روماني أبانا تمام جي يعني بري وك لهجات عبون يعني د سالين بري 1500 سالي 10,000 سال لهجات بون زمان لاتيني بون بيتر يعني اف لهجاتها كفن دا يعني ام ورن مثلا 1500 سالي يعني اف لهجات نيزيكي يهفدو بون لتشقات فردتي هدي جهفدو قد دبن الزمان سر بخوا يعني وك انا كردي دجي مثلا انا تدنري هورامي كرمانجي سوراني زازاكي يعني انا زازاك تشتغلن تجي توافي ملاك بزبانك ديا ها ابنا فيجا دما كفن دا يهنكي نيزكي هفن چقا ورده هاتیه هنو جبدو دور كتنا او جي چه ده هوك يعني هوكار وك عوامل يعني هوكارين جغرافيج عليكي وهوكارين سياسي هوكارين تاريخي يعني أبيا هشت جو أف لهجاتي يعني دي جهفدو دور بكفن يعني يجي مثلا أنا حتى زمان يعني إلا زمان وكا فرنسي إنجليزي بشتي دولتي واتشي بون الحالي خوا هدي جهفدو فقط يعني كرد دولة شنبو لو راجي هين أف لهجات هين هر يك جواب سري خويا و
تأثر بونەژی ینی کەتنە بن باندۆرە زمانین دیتردا کوردی کەتە بن باندۆرە زمانی عەرەبی دەگەلەکی بتایبەتی زارێ کورمانجی و سوورانی هەردووژی گەرگ و سوورانیژی تخوبێن وێنە لە کوردستانە عراقی باشووردا یعنی جیرانی عربانە ئەگەر کەون هەبێژی کەون ئارامی بوون ئەوژی ئارامی سامی بوون ینی نزیکی عربی بوو مەزێنێ و سوورانی ینی بەشێک ji کوردیە vêje ev beşên hene yanî ên Kurdî bi demêre yanî bi demêre û bi coğrafya re hin guhertin kete van zaran da ya van şêwa zaran da em werên li ser zimanê ez carna dikevim xalin hene ji ber got ji bo yê got em bi Kurdî ve em bi heve bikin em carna mecbûr dibin dikevin nav şaxnî dîtir de ji ziman em werên zimanên Hindo-Ewropî me navê wana got yanî navê şaxên zimanên Hindo-Ewropî em werin li ser çi dibêje li vir dibe îro zimanên Hindo-Ewropî yên ku herî zêde têne axaftin yani çi yê ku ji 100 milyonî bêhtir hene zimanê Kurdî yanî belkî yanî gihaya 40 milyonî lê zêdeyî yanî 40 milyon bere 5 milyon jî bê nakeve ber van zimanên dîtir de got 10 zimanên Hindo-Ewropî got 100 milyonî bêhtirin a xêverên wan zimana yanî natiqî illowa di Ewropî de yekem ziman İngilîzî tê yani Hindo-Ordo tê Hindî Ordo dûvra ê sêya İspanî tê ê çara Bengalî tê ê pênca Fransî tê ê şeşa Rûsî tê ê hefta Pirtûgalî ê heşta Almanî ê niha Farsî û ê diha Pencabî ev deh zimanên ha a xêverên wan ji 100 milyonî bêhtirin ji lewre ev taban ev vewejartina hanekê di van zimana de rûpelek di internet ew yanî li ser îtnolog ev malpereke cîhanî ye yanî xurt te yanî di akademiya ewna van mesela van agahiyên hanê belav dike yani ev agahî ne ji ber xwe nikarim çêkim yanî ji ber ku ev ya mesela ki dûdirêje ev muessesatên cîhanî pê dirabin em werin ha li ser babetekî dîtir mesela zimanên Hindo-Ewropî ên zindî dibe nêzîkî 445 zimanên Hindo-Ewropî yên zindî hene yani ev ên zindî ji xeynî ên dîtir yên wek divê mirin yani gelek ziman mirine hemî zimanên Hindo-Ewropî ji zimanekî pêş dîrokî derketina li vir çi yani xwedê dibêjin zimanên Hindo-Ewropî wek malbat yani kalkê wa yek ziman bû bavê wa yani bavkê pêşî zimanek bû ji wî zimanî ev zimanên dîtir çêbûne ji lewra divê meselê de yanî meselên zimanên Hindo-Ewropî dixwazin wek bavik jê re dibêjin Proto Hindo-Ewropî Proto yani ê pêşî
ئەو زمانی هند و ئەوروپی پێشی یەک بووە باڤک ژوان زمانێن دیترە وان ئەڤناژی گەلک زەحمەتی تێدەچێ بوون یعنی چلو کارە بن vê meseleyê nêzik bikin ji zimanên herî kevin yên hind û Ewropî ji wan zimana bi hevdû vedkirin yên kevin û belkî bi vî reng bê yanî ev jî tiştekî wek dibe hîpoteze yanî iftiradî yanî dîroka zimannasîya hind û Ewropî yanî yani meselen ana em dibînin û şikengî ve efkar hate kirin û zimanê hind û Ewropî yanî çilo gihanê de zimannas ev dibe ji sed sala şazdehan de mêvanên Ewropîn yên li parzemîna Hindistanê yanî gelek Ewropî çûne Hindê û li wir wek lêkolîn kirin di wan zimanên Hindî de Hind û Aryanî ji yanî İranî û Ewropî û yanî wek hevî têde dîtin û gelek hinekî nêzîkî hevdûne peyvên wana meselen dibêje meselen di sala 1583 de misyonêrekî îsûyetî yê îngilîzî û zanyarê Konkanî Thomas Stephen nameyek ji goya ji birayê xwe re yanî ji birayê xwe re nivîsand dibe heta sed sala bîstan teban ev ne jî ev heta sed sala bîstan nehate çapkirin vê de wî xuyatkî hatiye çapkirin ku tê de wî wek heviyên di navbera zimanên Hindî û Yewnanî û Latînî de dest nîşan kir ji vir dest pê dike sed sala şazdehan de dest pê kir û çilo çûn dîtin gelek peyvên ên Hindî meselen û Yunanî û Latînî nêzîkî hevin wek hevin yanî yek lefz û yek mana yanî wek bêje û wate di yekin paşê dibe yekî navê wî ne Philip Sasetî evîne jî di sala 1540 de li Floransa ji dayîk bûye ku çûye binê parzemîna Hindî di sala 1585 de dinivîse wî hin peyvên wek hev di navbera Sanskritî û Îtalî de dest nîşan kir meselen em ê ana wek dibe diyû ev diyû ew xwe di Fransî û Latînî wana de jî heye diyû deva diyû ew bi mana Xwedê bikar dihat kevin de yanî Xwedê yani di Kurdî de jî dêw heye dêw tiştekî gelkî mezin e yanî wek dibe dêweke yanî mezinbûnek jê re heye çilo yani ev û deve û dêw nêzîkî hevdû ye meselen ana heye septa dîtin septa hefte hefte ji vir di îngilîzî mezê di Kurdî de se û ha di Kurdî û Sanskritî de heya Kurdî di Sanskritî de di Avesta de dibe se di Sanskritî de ji law muxtên dibe septa hepta ye û pa û fa ji yek ji derê wayeke ji derê wayeke weke ir û il meselen gelek jare cêhev digire wek arîkarî alîkarî arîkarî hepta hefta hevta hemû jî wek hev tê meselen peyvek dî aşta aşta meselen di Ewropî de oto jî tê gotin û yanî aşta nêzîkî heşta ye û bixwe wek wate heşta yani aşta heşta ye heşt yanî wek jmar meselen nava heye û nova neha Kurdî ye yani ev jî nêzîkî Kurdî ye camêr behsa Kurdî nekiriye bes ev peyvê ha dayîne ev pêşeş peyv hemû jî nefse a Kurdî ne yanî em ji ber wilo zimanê Kurdî
یەک ji zimanên hendo Ewropî ye. Gelî hevala em heta vir gihan dawiya vê xelekê me bi rastî de ev xelek hinekî di hin babetên dîtir tê jî her bi vê rengî kert wek divê tê gotin. Em ê paşê di bernameyekî dîtir de eger tiştek mabe jî em ê tewaw bikin û paşê em ê bikevin zimanê ser zimanê Hindo-Îranî de em ê ji we re behez bikin. Hûn di xêr û xweşî de mênin. Gelekî spas.